Em ser vê goristanê sekinîne ji bo çilê pakrawanê Kurda û bi taybet pakrawanê Teqîniya Hesekê. Van hovan li Hesekê gelek xwîn rijandin, pir gul, pir kul û keder ji bo me şandin. Van hovan, van hovan dil û cegerin me tev dil û cegerin me tev bûne xwîn. Şehîd Rêzan Cemal Ebbas ji endamê par teleb intisaba xwe kiribû ji endamê partî de û teleba xwe qediman ji pêşmergê Kurdistanê re bes xwîna yanî digot ez bimirim divê ez ser axa Sûrî Rojava ez bimirim. Çend carî çû Kurdistanê vegeriya got illa ez divê dekê şehîd bikevim. Ala me ya Mesûdê Berzanî taca serê me ya. Xwedê mêl pey te bin heya dinya heya. Serok ji Kurdan rabin nabin weke te ya.